رزار شهلا دنباش چالاکیا گرتین سیاسی لدجی داروکرنان لروشتاتی کردستان دوام دکه لدستات ایران هر دبریان خود بسرال و جواره کدن دخوازا دادگه کرن و داروکرنا گرتیا سیاسی بخشان عزیزی رد کرن امل نرخاندن و درباره وی که ده گهدار بکن دنباش جوا و بینرین و ذاتن وقت چاوا بود قاسی کو او پارێزوانên پەخشان عەزیزی ڕاگەهاندن ku carek din biryara dervekirina Pexşan Ezîzî hat qebûlkirin û carek din ew biryar dûpat kirin yanî ew demeke dirêj e parêzwanên Pexşan Ezîzî dixwazin ew biryar bêt rakirin û yanî pir destek dane ku pir alîkar bûne ku bikaribin ew biryar rak bibe û em dibînin yanî biryarê ku hatiye danîn li Îranê yanî ne yasayî ye gor yasaya Îran bi xwe jî ne yasayî ye yanî we em hin piskirik di nav ew biryar de dibînin û parêzwanên Pexşan Ezîzî jî çendîn car ragihandine ku ew biryar ne yasayî ye gorê yasaya Îran bi xwe jî ew biryar ne yasayî ye û ew daxwaz dikin ku ew biryar bêt rakirin ama yanî ew biryarê ku hatiye danîn rejîmê Îranê zaten berî ku ew dadgeh jî biryarê xwe bide biryar dabûn ku weke em bêjin serkûtkirina ew şoreşê ku li Rojhilatê Kurdistanê û li Îranê hatibû çêkirin ew zîndaniyên siyasî jin ku anha li Îranê li girtîgehên Îranê de ne ew wisa siza bidin û wisa yanî dixwazin bi wî biryarê ew şoreşê ku li Îranê hatiye çêkirin û ew şoreşê ku bi dirûşmê jin jiyan azadî û bi sekinê jinên Kurd û bi pêşengtiya jinên Kurd hatiye kirin ew ya yanî dixwazin serkût bikin û dixwazin ew şoreş yanî tune bikin û em dibînin li çend mehê berê jî zîndaniyên siyasî li Îranê û taybet Pexşan Ezîzî û Rîşa Muradî di nameyên xwe de ku şandibûn pêdagirî kiribû li ser ew şoreşê ku ew pêşengtiya ew dikin û li ser ew biryarê ku bi xwe daye pêşengtiya jinan dikin zaten li Îran û Rojhilatê Kurdistan ew pir girîng dinirxînin ew pêşengtiya jinan li Îran û Rojhilatê Kurdistan taybet li zîndanên Îranê û yanî qasî ku guşar li ser wan heye ku yanî paş de bizivrin di wê biryarê xwe de ama ew bi biryarên li wê biryarê ku berê jî dabû û zaten em dibînin qasî ku em dizanin rejîmê Îranê pir girîng ew pêşengtiya jinan ji wê re pir girîng e û pir girîng dinirxîne dixwaze bi serkûtkirina ew pêşengên jinan şoreşê jinan tune bike û biryarê ku hatiye danîn ne tenê li dijî Rîşa Muradî û Pexşan Ezîzî ye zaten li dijî hemî jinên ku anha li Îranê dixebitin li dervê Îranê jî dixebitin û dijî hemî jinên Kurd e û zaten qasî ku em bizanibin ew biryar jî heya niha rejîma Îranê bi biryarek û ew sizayê li sêdare cêvecê bike. Belê Rojnamevan Şehla Mihemedê gelek spas ji bona beşdarbûna te.